خوشکو برین هجا تماشاوان خانی تیوی دما و خوش به هیوی دکم روشا و باش به کرد هر چارپرچین کردستان و دیاسپورا روژا داردکرنا شیخ سعید کال و هوالین وی بری 101 سالان ببیر آنی دناوا وی بیر آنینه ده دناوا وی ایش و جانا کردستان ده و حزا آزادیه و کردستان آزاده تفگرا خاپوچی جی صولا خو اوید ناف صولا زلاما و دا خو یعنی یکی درخست لور دویم جاره ده دوی خلقه ده امی دا خویانی تفگرا خاپوچی گفتگو بکن بنرخینن و بچه خاپو دا خویانین خاپو جی پی وگریدن کالام ناز بکن خاپو لسر کمالیزم و لسر مصطفى کمال آتاتورک چد بیجه چد فکره قهوه خو حاضر کن ام دست بکن یا خودی تفگرا خاپوچی قاشو خو فسخ کریه بناوین وکی دن بردوام دکی بناوی کجکه پگکه خو فسخ کریه لی کجکه خو فسخ نکریه کنگره کی جی کجکه جی لازمش بو خو فسخ بکه کنگره کی جی کنگرا گلر لازم خو فسخ بکه کنگره کی جی اکثر اورا مار بسری خو لازم کو خو فسخ بکه ev tevgera derbarê bîranîn û salvegera 101 salî dardekirina Şêx Saîdê Kal pêşewayê gelê Kurd PKK jî kejekê jî daxuyaniyî derxist çi di vê daxuyaniya hanê de çi dibêje sernivîsa wê jî wekî we dîtî ez ê ji wir piçekî bi Kurd ez ê behsa wê bikim çi dibêje kejeke Şêx Saîd û hevalên wî bibîr anî mala Xwedê ava di nûçeyê de tê gotin daxuyaniya hevserokatiya Konseya Rêvebir a kejekê bi vî rengî ye kanê me binirin bê çi dibêje Şêx Saîd û 48 hevalên wî beriya niha bi 101 salî li qada deriyê Çiyê yê Amedê hatin dardekirin em wan bi minnet û rûmet bibîr tînin û soza xwe ya ji bo bicîhanîna hesreta wan a ji bo Kurdistana azad dubare dikin PKK û kejeke soza xwe ji bo Kurdistana azad dubare dikin binerin منطقê xapandinê منطقê ku çawa bi hestê gel dilîzin tevgera xapoçî ku iflas bûye dîsa vedgere çîrok û çîrvanokên berê tu were bi apoçiya re biaxive bêje heval ma te daxuyaniya hevalê doqo nedît hevalê doqo di ser Roj-TV di Stêrk-TV di nizanim çi gotibû ma te nedît nizanim Erdal Er hevpeyvînekî bi hevalê çeqilmaz kiribû û daxuyaniya kejekê me di ana fê de nexwîn ava dibêje Kurdistana azad soza xwe ya ji bo Kurdistana azad dubare dikin gelek ehmeq û bêhîş û nezan hene bi van gotinên han tên xapandin ev dirûjmen e ev daxuyaniyê lê xeta stratejî a PKK ne divê daxuyaniya hanê de xeta stratejî a PKK a mîtleşme û îtleşme li cem xapoyê li cem mîteyê ne li cem vê daxuyaniya hanê ye neyse em dîsa vegerin çi dibêje li ber sêdarê gotina dawiya Şêx Saîd û hevalên wî Kurdistana azad bû lê gotina xapo
di mehkemê de nelber sêdarê bû jî. Li mehkemê gotina wî ne Kurdistana azad bû. Gotina wî lêborîn ji eskerên Tirka û dayîkên eskerên Tirka û ku wan kir şehîd. Kujerê ê ku bav û kalê wan Şêx Saîdê Kal û hevalê wî dar dekirin ew 48 kes û bi hezaran gelê Kurd jî kuştin. Bav û kalên wan eskerê dewleta Tirk apo li wan dinere wekî şehîd. Ne tenê eskerê ku bi destê PKK hatine kuştin. Dema te lêborîna xwe ji malbatê eskerê Tirk hat xwazir, tevahiya eskerê Tirk hat dixwazir. Tu wekî serkirdeyekî Kurda, wekî qaş û rêberekî Kurda. Ja werin daxuya ana ev qejeke û Murad Qere Îlan û Cemîl Bayik û Duran Kalkan dema daxuyaniyekî bi vî rengî girtînin, ya ji serokê xwe yên newnewî fedî nakin. Ji daxuyaniya serokê xwe yên newnewî fedî nakin, ji mehkemeya serokê xwe fedî nakin, şerm nakin, li ber xwe nakevin, rê derek wan naşewîtin, ne jor ne jêr mîratê ma çawa bû. Qena Mûsnema ja têrpesnê Şêx Saîd didin û hevalê Şêx Saîd didin û hêjayê pesnêne lê serokê xwe yên newnewî ê tirsonek, ê newewî nabînin. Ja çi jî dibêjin? Çawa mesela wê pê bilîzin, çawa wê berova jî bikin, wê Şêx Saîdê Kal û hevalên wî û şehîdê azadiya Kurdistanê bi PKK vegirêdin, bi Xapo girêdin. Biner. Çi dibêje? Neviyê Şêx Saîd ji ana Xapo bî neviyê Şêx Saîd. Xapoyê bê esl û fesl lawê ewêj ku diya wî Tirk e û bavî wî em nizanin bezê piştguhê bavî wî ji kur e, bû wî kirin neviyê Şêx Saîd. Neviyên Şêx Saîd û hevalên wî ciwanên Kurd bi pêşengiya rêber Xapo dest bi têkoşîna azadiyê kiribûn û hebûna Kurdan isbat û mayînde kirin. Mala minê tu dibê qey berî wê Kurd tunebûn, ma berî serok Xapo Şêx Saîd kî bû, hevalê wî kî bû, ew 48 şehîdê ku hatin dardekirin, ew bi hezarên ku di komkujiyên de jiyana xwe wenda kirin, ma qey ew ne Kurd bûn mala minê ku em esl û feslê Xapo nizanin kî ye, wê Kurd isbat kirin û mayînde kirin. Bi xêra Xapo û diya Xapo û ewêj Kurd hatin rûyê dinyayê û hebûna wan isbat bû û mayînde bû. Bêj, biweşîn Cemîl Bayîk, ka çil cem te heyî, çi xurcikê te de heye. Peyam û wesiyeta wan a dawî bi têkoşîna xwe bi cih anî. Mala minê Şemê biraz ewican, rewşa Xapo û Xapoçiya peyama Şêx Saîd û hevalê Şêx Saîd û wesiyeta wan bi cih anî. Erê wele. Wesiyeta Şêx Saîd ku herin bi mîtê entegre bibin, herin bi baxçelîrê entegre bin, Şêx Saîd vê wesiyet kirbû. Eybî ji we re eybû ev sextekariya dîrokê ya hûn fedî û heya yanî ev cesaretê hûn ji Kurd dînin ku heq xwast bê fedî û bê heya beramberî dîroka Kurdan hûn sextekariyê dikin. Ji xwe re lê binirin. Îro rastiya gelekî heye ku ji bo azadiya xwe di têkoşe. Erê di têkoşe ji bo azadiya xwe û li dijî PKK, li dijî sextekariya PKK ciwanên Kurda serî hildane. Niha pêla neteweperwerî, niştimanperwerî di nava ciwanên Kurda de bilind bûye, li dijî dewleta Tirk a dagirker e û li dijî alavên dewleta Tirk a dagirker ku PKK yek jî ye. Çi dibêje daxuyanî? Rêber Xapo bi têkoşîna xwe ya ji bo aştî û civata demokratîk hewl dide ku hesreta Şêx Saîd û hevalên wî têk bîne. Çir û vir, tir li ku, das li ku. Ev çi meseleyî ku li nav hevdû dixin?
چوا ولو ناف هفدو دقن و برو واشی دکن و البنگوی هفدو دقن وی خاپو بسختکاریاوی بترسونکیاوی ببزدونکیاوی بتسلیم بویناوی بتركلشمياوي إيتلشمياوي أوي رابن بالشيخ سعيد قالوا هوالي نوي شهيد كرد كردستاني فكريت دورن صافيك چيجي دبيجه شيخ سعيد وهوالي نوي لدجي كوماري البرخوة ندان لدجي كوماري البرخوة ندان شخور خوندنا واني سخته خوندنا واني پیس و چوا رابن بروواجی بکن حولدانا سر کوملیا آزادی و سرهلانا شیخ سعیدی کان لهمبری کومار سری هل ندان چکرن لبر وی سیستم رابون که نه دموکراتیک بو او سیستم نه دموکراتیک بو لبر وی مجی رابون کو کرد تند حسباندن شيخ سعيد تنجبو في مسألة تنجبركو مصطفى كمال اتاتورك ديمقراطي ناجبركو كومارا مصطفى كمال اتاتورك ومصطفى كمال اتاتورك بخوا دفيدا خويانية دي هيج بحثا مصطفى كمال اتاتورك ناكم هيج بحثا كماليزمي ناكد جبركو كو بحث بكن رخنا لك كماليزمي بكن لك مصطفى كمال اتاتورك بكن وخابو لا يعويش بغيده وبقري وميت ورد استي قتيخ قرقا خابو بيجي شخور لحظالي خمنر شد بيجن لسرمه لسر باوو باپیره ما دامسرینری کومارا ما شيخ سعيد كان لهمبري كوماري لبرخودالي لهمبري وي سيستما وكردا تنادى حسب عندن لبرخودال سري هلدان شخور في سخت كاري يبدر شخور لي بنرن شد بيجي شاشة كوبيغوتن شيخ سعيد وهوالين وي لدجي كوماري ناون راستن خاپو راسته وجميل بايق وشرطو وفرطو راسته شاشة كوبيغوتن كو شيخ سعيد وهوالين وي لدجي كوماري بون وبفي تيغهشتنه كرد بينه قركرن يعني اگر ام بيجن شيخ سعيد لدجي كوماري بو ام في يعني ام روابوينه ددن قركرنا كردا نزيكاتيه ك بفي رنگي رواكرنا بوليتيكايا كومكجي و قركرنيه نا جوره و جوه سختكاريا وره شيخ سعيد قال لهمبري تنكرنا كردا لهمبري كومارا ترك كومارا كماليست كردا تندكر كردا قردكر كو سوزي بكردار دابو و او سوز خوارن سري هلدا و كرد برانبري كومكجين مزن هاتن ديتن افچ سختكاري وندكن كسكي تنا جوان نويزكار و جوان نویز خوارن نه نویز خوارن و هفیرمندن و سختکارن ناین حساب جب کجکی لسروان داخویانی هانه لسروی سختکاری هانه ناین نخواست به داخویانی هانه کجکه دخوازه کردا و بری کردا بده خوندنه کی نو دیتنه کی نو جسر هلانا شیخ سعید کال دوری راستیه لگوری میته لگوری ذهنیتا دولتا ترک و اف سرهلدانا هانه نلدجی کوماری بو اف سرهلدانا هانه جبو ظلم و زورداری آل سر کردا دهات پیکانین ما بچرنگی کی پیکتانی کومارا دولتا ترک کومارا لوزانه کومارا پیمانا لوزانه مصطفى كمال اتاتورك لسر گلی کرد هات کرن سرهلدانکی گوره سرهلدانکی دیروکی پیشوایکی دیروکی شهیدن دیروکی وکی هوان شیخ سعیدین کال درکتن سری خودان لیش خودانه کتن
ji Kurdistana xwe daneketin. Ne wekî Xapo bûn, ne wekî sextekariya Xapo û bizdonekî û tirsonekiya Xapo bûn. PKK niha dixwaze bi mejiyê gelê Kurd, bi civaka gelê Kurd, bi dîroka gelê Kurd bilîze û xwendinekî nû sexte derew ji serhildana Şêx Saîd re çê bike û Kurda pê iqna bike tenê ji bo Xapo û mala xalanê Xapo Dewlet Baxçelî û Dewleta Kûr û Dewleta mîtleşme û îtleşme ji wan razî be. Baş e, ka em berê xwe bidin Xapo çi li ser qatil û kujerê Şêx Saîd û hevalên Şêx Saîd çi dibêje. Gelek cara ez behsa daxuyaniyê Xapo dikim Apo çî dibêjin ka belge tiştek wilo tune û nexwendî yanî xeşîmin, nezanin, nexwendine yan jî xwendinê fêm nekirine tiştekî bi vî rengî dema ku ez dibêjim ez înformasyona bi roj bi belge ji daxuyaniyê Xapo ez dibêjim tiştekî ji bêrîka xwe dernaxînim. Xapo ji berê de stratêjiya wî eşkere bû. Me ne xweşik fêm nedikir, me nedizanî, me bîr nedibir ku çawa îdî xwest Kurd û tevgera xwe û rêxistina xwe hemû tê xixe xizmeta dewleta Tirk û ji vê meselehanê re hêdî zirav bingeh danî û di nava kutleya PKK a cemawerî ev mesele hat qebûlkirin. Bi yanî bi bawerî bi bêbawerî hat qebûlkirin. Kes tune ji Apo re bêje na. Daxuyaniyeke yê ku dixwaze ez dikarim jê re yanî screen jî link jî jê re bişînim ku ev daxuyanî heye. Min ji cem xwe negotiye. Di 24 Septembera 2023 de Xapo ji parêzerê xwe re daxuyaniyek di nava vê daxuyaniya hanê de piçekî yanî pesnê Kemalîzmê nade lê nerînekî nû li ser Kemalîzmê dide. Çi dibêje? Hemû kes Kurd, Ereb, Ecem ev prensîba Kemalîzmê heye ku ez gelekî kêfxweş im ku ez Tirk im ku tiştekî nijadperestî ye. Tiştekî wilo xwe pir dibîne wekî nazîzmê, wekî siyonîzmê ku siyonîzmê ku gelê cihû wekî gelê herî şêrîn li ber dilê xwe dê. Nazîzmê û gelê Cermenî wekî gelê erqê arî û Cermenî ê herî baş û paqij û bilind û hêja li dinyayê dibîne. Kemalîzm jî bi vî rengî ye. Toranîzm jî bi vî rengî ye. Apo Kemalîzmê jî derbas kirî gihaştê qunaxa Toranîzmê. Îdî behsa qunaxa Dewleta Selçuqî, Dewleta Osmanî ku çawa Kurd bûn alav û bûn piştgirên û damezrînerên wan împeratoriyê han Xapo dixwaze wan rojên berê vegerîne. Ev prensîba ku
گرێدای کەمالیزمê ez gelekî kêfxweşim, ez gelekî gurûrlî ku ez Tirk im, ez gelekî şam ku ez Tirk im, apod dibêje di vê daxuyaniya 24 Septemberê de 2023 de dibêje ne tiştekî nijadperestî, tiştekî normal e. Tiştekî normal e, çima hûn jî aciz in, çima Kurd jî aciz in, ne nijadperestî ye. Çawa ne nijadperestî? Çawa ne nijadperestî ye? Turgut Özal rehma Xwedê lê bi digot xweskar navê dewleta Tirk Anadol be, ne Tirkiye be. Ji ber ku Tirkiye girêdayê irqekî ye, girêdayê neteweyekî ye. Hemû neteweyên din inkar dike. Çawa ku her kesên li ser Tirkiyê bijî ez gelekî kêfxweşim ku ez Tirk im, bi eslê xwe ne Tirk e. Mesela yanî çawa prensîpekî heq xwase kes Tirk dibêjin ev tişt nijadperestî ye. Tirkên lêberal ê demokrat dibêjin ev tişt nijadperestî ye. Xapû di vê daxuyaniya hanê de dixwaze yek ji prensîpên Kemalîzmê ku asta neteweperestî û nijadperestî li cem Tirka pir bilind dike, dibe na, ne nijadperestî. Ev yek. Di daxuyaniyekî din jî de ku bi daxuyaniya kecekê ve girêdayî behsa Mustafa Kemal Atatürk nayê kirin, behsa Kemalîzmê nayê kirin ku qatilê gelê Kurd e, qatilê kujerê pêşewayê gelê Kurd e. Entelektûelê gelê Kurd ê ku wê çaxî hatin dardekirin kî bû? Mustafa Kemal Atatürk bû. Daxuyaniyekî jikê behsa wê nake. Behsa dewleta Tirk wekî dewletekî dagirker nake. û dibêje Şêx Saîd ne li hemberî dewletê bû, Şêx Saîd li hemberî zihniyetê bû. Ez jî dikarim ez niha ez bêjim ez ne li dijî PKK me, ez li dijî zihniyeta PKK me. Ez ne dijî Xapû me, ez li dijî zihniyeta Xapû me. Ne, ez li dijî Xapû û zihniyeta Xapû. Ez li dijî PKK û kiryarên PKK û zihniyeta PKK û sextekariya PKK. Ez li dijî van tiştîhan bi tevahî. Kibîra xwe wela Şêx Saîdê ka ne li dijî dewletê bû. Na, ne li dijî komarê bû. Nerînekî bi vî rengî gelekî şaş e û nerînekî bi vî rengî komkujiyê rewa dike. Hey sextekaran û apod daxuyaniyê xwe de dibêje sereldana Şêx Saîd tiştekî şaş bû. Îna komar di destpêka xwe de bû. Komara dewleta Tirk di destpêka xwe de bû, mere bêhna xwe fire bikira Şêx Saîdê kal û hevalên wî. 3 sal, 4 sal, 5 sal Kurd asîmile bibana, 10 sal nûka ravana serê xwe hildana. Ne wilo di wê germayiya hanê de. Xapû van komkujiyehan rewa dibîne û Şêx Saîdê kalkêm dike. Hey sextekaran û besî bi dîroka gelê Kurd bilîzin. Ev daxuyanî a Xapûyê çi dibêje? Di 4 November 2009 bi Tirkî jî heye. Ê ku dixwaze ez ê Tirkiya wî ji yer bişînim. Bi Tirkî jî heye. 4 November, 4 meha 11 2009. Xapû di vê daxuyaniyê de çi dibêje? Dibêje ev ne cara yekemîn ez vê tiştêhan dibêjim. Berê jî gotiye. Di eslê xwe de gelê Tirk beramberî gelek lîstikan hatiye bi vê îdeolojiya Tirkayetiyê di nava îdeolojiya Tirkleşmeyê de hatî strandin. Em hewl didin ku van lîstikên ku li ser gelê Tirk tên kirin û van plan û xefkên ku li ser gelê Tirk tê kirin eşkere bikin, deşifre bikin. Ev hevaltiya hanê hevaltiya bi gelê Tirk re, dilsoziya hanê hevaltiyekî rast e, dilsoz e. Em hevaltiya rast a bi gelê Tirk re
تێکتینن گەرێک ئەم vê meselehanê baş nas bikin û bi vî rengî nas bikin. Dîrok tê hatî lîstin, dîrok ji rêya xwe derketiye û pê hatiye lîstin. Kurd Mustafa Kemal Atatürk wekî qatilê Kurdan nas dikin. Kurd Mustafa Kemal Atatürk wekî qatilê Kurda nas dikin. Qatilê Kurda ye, qatilê Şêx Saîd û hevalê wî ye. Xapo tu çima dixwaze Mustafa distê Mustafa Kemal Atatürk ji xwîna Şêx Saîd û hevalên wî, ji xwîna bi hezaran Kurdên ku di serhildana Şêx Saîdê, serhildana 1925 de hatin şehîd kirin, jiyana xwe ji dest dan, tu çima tu dixwazî distê Mustafa Kemal Atatürk ji vê xwînê bişo? Dîrok pê hatî lîstin, ew niha bi dîrokê dilîze ha. Ew niha vê sextekariya hanê de ku bi dîrokê dilîze. Kurd Mustafa Kemal Atatürk nas dikin wekî kujerê Kurda û dijminê Kurda. Helbete dijminê Kurda ye, tek kes dijminê Kurda ye Mustafa Kemal Atatürk. Ê ku Şêx Saîdê Kal û hevalê wî 48 hevalên Şêx Saîdê Kal bi dar ve bike wan bikuşe wê ne wê dostê Kurda be. Ê ku bi hezaran Kurda li bajarê Kurda wêran bikuşe û talan bike, wêran bike, helbete tek kes wê ne dostê Kurda be, wê ne hevalê Kurda be, wê dijminê Kurda be. Xapo çi dibêje? Kurd nas dikin Mustafa Kemal Atatürk nas dikin wekî kujerê Kurda û dijminê Kurda. Hevayê vê tuhmeta hanê, tuhmeta ku kujerê şîrmijan û dijminê gelê Tirk bi min jî belçîv kirin, yanî wekî neteweperestên ê Tirka. Xapo çi dibêje? Ango Mustafa Kemal Atatürk dijminê Kurda ye û apo jî dijminê Tirka ye, xwe pêrê muqarene dike, xwe pêrê muqayese dike. Tu ro xapo layê ewêş xwe Mustafa Kemal Atatürk ê general ê ku komarekî damezrand. Xwe pêrê muqarene dike, xwe pêrê muqayese dike layê ewêş. Ango Mustafa Kemal dijminê Kurda ye û apo jî dijminê Tirka ye. Lê çawa ku Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye, çawa ku Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye, e jî ne dijminê Tirka me. Te bihîst hevalê gijo mijo, te bihîst hevalê çiro viro, hevalê zirto birto, te bihîst serokê te yê newnewî çi dibêje? Dibêje ana svêm dikim xapo ne dijminê gelê Tirk e? Lê Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê gelê Kurd e, ev sextekarîkî mezin e. Em 40 milyon, 5 milyon çi qeysa Kurd li dinyayê hebin gerek bi hev re bisekinin û tifekî mezin berdin apo. De belkî li ber lehiya tifa jin û mêr û kal û zarê Kurda apo li ber wê lehiyê biçe. Çawa tu rabe Mustafa Kemal Atatürk ê ku Şêx Saîdê Kal û hevalê wî dardekirin, Kurda kuştin, ê ku Seyid Riza û hevalê wî dardekirin, Dêrsimê qir kirin, tu rabe tu bêjî na, çawa ku Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye, e jî ne dijminê Tirka. Te bihîst Hiznî Haco, te bihîst serokê te yê newnewî çi li ser dijminê bav û kalê te dibêje. Te bihîst Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê te ye. Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê bavê te bû. De her tiliya xwe tê qit çavê xapo û jêrbêje hey sextekar newlo ye. Eger tu Hiznî Haco yê, eger tu neviyê Haco Axayê mezin e. De her ez te bibînim.
تبهیست جوان حاجو هنرمندی هیجا و هم هموش استرانی وی حزکن خاپو چه لسر مصطفى کمال آتاتورک دبیجه نه دجمنی گلی کرده نه دجمنی حاجو آغای دیمکی حاجو آغا افترا دکر دیمکی حاجو آغا لعمری کمالیزمی لعمری مصطفى کمال آتاتورک يعني كوملا خويبونيش بو چه کرن اگر دولتا ترک ندجمنی گلی کرده اگر مصطفى کمال آتاتورک ندجمنی گلی کرده او دا مزرینرین کوملا خویبون ده 1927 همو بیبخت بون ده ناف ده حاجو آخ هرن برسفا خاپو بدن هرن برسفا سختکاری خاپولیس کا خاپو آکم دیرو که اون بری خوددن هوشنگو سی کجوار راستیا خاپو ده بر و ده بیجه خاپو اف ماله خاپو دوستانی و حوالتیا دجمنی باو و کالی ودکه جو قروجیا پیستر جو جحشا پیستر اوه بیه اف دا خویانیا هانه وکی مجوارو گوتی به ترکیشی از دکارم و ده مدیا پککی ده هاتی بلاف کرن ده 4 ماه نوفمبر ده 1900 به وی شیوهی آپو دماکو مصطفى کمال آتاتورک دستیوی و دویوی و قوناوی ji xwîna Kurda û gewdî wî ji xwîna Kurda dişo em ê fêm bikin çima daxuyaniya kejekê li dora meselê de çûtê çawa dixwazin nikare wekî berê serhildana Şêx Saîd kêm bike ji bo heza azadiyê û ji bo Kurdistanê û va em şopa Şêx Saîd dimeşînin win şopa kujerê Şêx Saîd dimeşînin win şopa Kemalizm û mîtleşme û îtleşmeyê dimeşînin win şopa Şêx Saîd û hevalê Şêx Saîd pêk tînin dimeşînin hey sextekarn ev lîska bi dîrokê bi qedera gelê Kurd bi dîroka gelê Kurd û bi mejiyê ciwanên Kurd a wê werin êrişî hoşeng bikin debavê ji namûsa hoşeng çima ji ber ku ev daxuyaniyê apû herin bersiva serokê xwe newewî tewtewî serserî bidin herin bersiva wî bidin herin jêr bêjin na tu şaş xapoyê mezin apoyê mezin tu hemû tiştî di rast e lê tu divê nuqta hanê de şaş carekî wilo nuqteyekî xalekî şaş li ser xapo qeyd bikin dinya xera nabe wê jî nakin ji xwe lê binerin çawa dixwazin xapo paqij bikin propaganda jêr bikin propagandekî wilo erzan û tafeh û bêmane û ters li wan vedikir fermo qaşo serokê wanî newnewî pir heza wî ji zimanê Kurdî heye û li ber zarokê Kurda dikeve û dibêje eger ez ne zindanê de bama min nedişt zarokê Kurda bi zimanekî ji bilî zimanê Kurdî biaxivin min ê bêjtana bi zimanê Kurdî biaxivin kuro hey xapo hey layê ewej tu ji jor diaxive ya tu jêr diaxive eger bi rastî ev gotin a te be mane me tel dervayê zindanê dît û me telê hindirê qaşo hindirê zindanê jî me dît tel dervayê zindanê jî te xwehînî zimanê Kurdî nekir te kadroyên xwehînî zimanê Kurdî nekir heta roja îro Mustefeq Qereso nizanib zimanê Kurdî biaxive û binivîsîn hemû kadroyê te hemû Murad Qereîlan bi Kurdî diaxive lê bi Kurdî nanivîsîne ez vêya wekî enformasyon ji we dibêjim hemû tiştê wan tê tercüme kirin tiştekî wanî xurû û petî û dîrekt bi zimanê Kurdî tune xapo 15 sal 16 sal 19 sal
ji 1979 heya 1998 li Şamê bû. Hejden 19 sal xwehînî zimanê Kurdî nekir. Kuro tatî derewalkî dike. Tatî derewalkî dike. Di hundirê zindanê de eger em wî bi hesibênin zindan, berê zindan be. Di hundirê zindanê de te xwehînî zimanê Kurdî nekir. Tatî derewalkî dike. Tatî kî bixapîne. Belkî çend çûrk muûrkê li derdora te bavê sîstemê û nizanim hevalê tozo û hevalê bozo û nizanim hevalê gijo-mijo û doqmaq û hevalê çeqmaq tu wan bixapîne. Ev ê ser sosyal medya û tevgera azadiyê û nizanim çi û henekê serokê êrişî serokê tevgera azadiyê dike. Henekê û menekê û nizanim çi. Belkî tu vana bixapîne. Bes tu nikarin me bixapîne. Çû ew dema ku tevgera xapoçî û xapo me bixapînin ew dem çû. Ev gel roj bi roj şiyar dibe. Roj bi roj lanetê li vê xapandina mezin dike. û roj wêbê jî wê gelê Kurd û dîroka gelê Kurd hesab ji vê rêxistnehanê bixwaze. Ev roj nêzik e ne dûr. Lêvir ez têm dawiya vê xelekê heta xelekekî din mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.